Mamê hene û dagêriye Ji bo xwe dê tu li xwe neke kirasê xwe sor Ji ber derîkê mer lê lê nereşê rûjor Li ser dilê min vê nexe agirekî sor Derd û kulê vê dinya Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji dengê berxwedanê bernameya girtiyên azadiyê ji radyoya Dengê Gel silav û rêz guhdarên hêja. Bi bernameyeke din em dîsa bi hev re ne em ê hewl bidin dîsa bibin dengê girtiyên ku di heps û zindanên dewleta Tirk û Tirkiye û li tevayî Kurdistanê. Em ê hewl bidin pirsgirêkê wan li ber çava raxin her wiha peyam û dîtinê wan û nameyên ku ji bo wan girtiyan tên çalakiyê wan jî ragihînin. Rewşa wan î dawî jî ragihînin. Me hewl da em xwe bigihînin berpirsyarên saziyên malbatên girtiyan jî lê mixabin vê heftê derfetê me çênebûn. Derfetê me negihiştin encamê. Di herikîna me ya vê hefteyê ya vê îro jî heye çi heye li ba me beşeke ji sosyolojiya azadiyê ya Rêber Abdullah Ocalan Rêber Apo ku bi beşa pêncemîn a aqlê civakî em beşeke din îro pêşkêş dikin bi deng her wiha di herikîna me de ji wargehên azad ji çayên berxwedêr Zinarîn Gabar û her wiha Kemal Pîr ku ji bo grevê birçîbûnê nirxandinê dikin peyaman radigihînin ew jî di herikîna weşana me de wê hebe. Her wiha dîsa ji Umer Yaprak Farûk Yaprak ku li girtîgeha biborin li girtîgeha Mêrsînê dimîne du name şandiye û wêneyek name ji bo Îbrahîm Ruha Name û wêne jî ji bo Arjîn Ruha şandiye. Ev her du name gihiştiye destê me. Berî niha pirsa van nameyan kiribû, ev name berî niha negihiştibû destê me lê herî dawî ev name gihiştin destê me û ev wana xwestiye ku em bê bixwînin bişînin wargehên azad. Bêguman li gor derfetan em ê hewl bidin wana bişînin wargehên azad. Dîsa nîşeya duyemîn jî Selamî Qiliç Aslan ji girtîgeha Tîpa F a Kavak a Samsunê name wêneyekî şandiye ji bo dibêje ji bo kuzen ango dotma me yan keçxala wî em tam ji ber ku hinekî ji tirkî û kurdî cudahî heye ji bo Ülkem Zerem şandiye me bi xwe hem kopya nameya wê jî jê re şandiye bi riya înternetê her wiha me name jî bi xwe bi riya postê jî Em ê jê re bişînin yan bi dest bişînin jê re bela agahiya guhdarê me jê çê bibe û dibêjî bi ku name bê ku bê xwendin jê re were şandin. Di dawî de tora nûçeyê me ya vê hefteyê heye. Belê guhdarê hêja em bernameyê xwe berdewam dikin. Em dixwazin bêjin weşana me hûn dikarin Li ser malpera me ya denge xêzik gel noqta org li ser malperên medya dîjîtal jî li ser YouTube, Instagram û Twitter ango X jî dikarin bi awayekî zindî bişopînin, agahiyên dawî bigirin. Li ser Facebookê jî Dengê Gel, Denge Gel 2002 hûn dikarin temaşe bikin, biborin guhdarî bikin, bişopînin. Her wiha ji xwe telefonên me jî hene, hûn riya telefonê me bi berî niha dabû diyarkirin, hûn dikarin bişopînin agahiyên dawî jî û peyamên xwe ji bo me bişînin derbarê bernameyê de. Berê herikîna me berdewam dike. Ez bi xwe bi awayekî berfirehtir û bi sîstema şaristaniya navendî ve girêdayî li pirsgirêkê dinêrim. Heta ez difikirim ku divê pirsgirêk hinekî jî bi dîroka pêşketina aqlê analîtîk ê sembolî ve were girêdan. Gava ku aqlê analîtîk di sîstema şaristaniya navendî de avêtiye, bê guman gelekî mezin e. Bi tenê bi tevahî avahiyên şaristaniyan dikarin bandorek bi vî rengî bikin. Hêmaneke din a girîng ew e, aqlê mirov rengê sembolî digire û bi vî awayî qabîliyeta çareseriya analîtîk jê tê. Bi vî şêweyî destnîşankirina rewşa aqil bi qasî hêmana şaristaniyê girîng e. Ji ber ku aqlê analîtîk derî li hêmana şaristaniyê vekiriye. Heta bi mirovî, zindî û ruhber hemû bi prensîbên aqil ên xwe şaş nakin, dixebitin. Ev şêwazê aqil ê em dikarin jê re bibêjin xwezayî yan jî hissî, li gorî xerîze û ajoyên hundirîn e. Bi tesîrbûn bi reaksiyonên ji nişkê ve tê karakterîzekirin. Di vê mijarê de mirov dikare gelekî ji tesîr reaksiyona li cem nebat heywanan hîn bibe. Jiyana wan a jê zêdebûn, parastin û xwedîkirinê pêk tê, bi şêweyê ji aqlê xerîzeyê pir hîn bûne dimeşînin. Îhtimala şaşiyê bi qasî mirov bibêje nîne kêm e. Ez hez dikim ku mijarê bibim ser hebûnên bêcan jî. Mînak, em hêza dinya me ya kişandinê weke aqlekî xerîzeyî yê hundirîn tesewur bikin, ez bi xwe xwediyê fikrek bi vî rengî me. Her obje, heta her zerre wê li gorî rêjeya hêza bandora kişandin û dahtanê bijî. Ji tesîrê rev gelekî bi sînor e. Lê dibe ku ev rev bi hêza rohnî û tîrêjê ji bandor û tesîrê mimkun bibe. Di vê çarçoveyê de felsefeyên gerdûnê bêpîvan û beradayî dihesibînin zêde min têr nakin. Fikra ku dibêje gerdûn bi mejiyekî diyar tev digere, Fikreke hêja ye ku mirov têra xwe hûr û kûr li ser bisekine. Mejiyê mirov seyr e, ji ber ku jê tê mejiyê vê gerdûnê binpê bike. Belkî weke me di mînaka rohnî û tîrêjê de jî dît, ev şêweyê mejî ango mejiyê analîtîk ji bo mirov weke serdestiyekê were şîrovekirin. Lê bi giraniya şêwazê aqil ê gerdûnê re nakok e, em ê vê çawa şîrove bikin? Belkî teorema kaosê hinekî mijarê zelal bike. Çawa ku tê zanîn di teoriya kaosê de di nava bênîzamiya mezin de li nîzamê tê gerîn. Nîzam bê kaos mimkun nîne. Mirov aliyên rast û mafdar ên di vê nêzîkatiyê de nikare înkar bike. Lê li vir pirsgirêk ew e, jiyana mirov a di bin bandora kaosa civakî de, Di çi qas demê û mekanekî çawa de dikare dewam bike? Ji ber ku mekan û dema xwe ragirtinê ya civakê li pêvajoyên kaotîk bi sînor e. Gelekî dirêjbûna demê û zêde zirardayîna mekan bi hêsanî dikare dawî li civakan bîne. Di dîrokê de em dibînin gelek civak ketine vê rewşê. Em dizanin ku komên destpêkê yên mirov tevahiya dema dirêj ya ev dem 98% jiyana mirov digire, Hebûna xwe di nava rewşa kaotîk de bûne. Dema di bin nîzamên neolotîk û şaristaniyan de derbasbûyî bi tevahî ji sedî duduyê giştî jî kêmtir e. Bi kurtî, belkî jî dirêjbûna demê bi tevahî jiyanê bi dawî nake. Lê vê carê tehlûke cuda ye. Di navbera pêvajoya kaotîk a beriya şaristaniyê û piştî wê de cudahiyeke diyar heye. Şaristaniyê hawîrdor ne tenê ji bo civaka mirov, Ji bo tevahiya bi can û zindiyan gihandiye sînorên tehlûkeyê. Ya ji vê jî xirabtir, desthilatdarî û sermayeya di hinavê civakê de her saet bi şêwazê kansêrê belav dibe. Ev şêwazê kansêrê bi awayê halî hazir jî belavbûn û mezinbûna xwe dewam bike, mirovatî wê xweziya xwe bi dema beriya şaristaniyê bîne. Pêvajoyên kaotîk ên bi kansêrê tên, Ji nîzamê nû zêdetir bi mirina civakê bi encam dibin. Em gotinên zêde mezin nakin û hukmên nepixandî nadin. Mirovên bi berpirsyarî radibin, mirovên zanyar her roj di vê mijarê de hukmên hê girantir didin. Mirov dikare bipirse ka çi têkiliya aqlê analîtîk bi pêşketina kanserolojiya civakî re heye. Hingê divê em aqil hê zêdetir ji nêz ve nas bikin. Aqlê sembolîk bi roleke pêşeng rabûye. Em vê rewşê herî baş ji zimanê îşaretan, derbasbûna zimanê sembolîk dibînin. Êdî li şûna tevgerên bedenî li ser hin awazên deng ên lihevkirî dikarin têkiliyên manegir deynin. Mînak, em gotina çav bigirin dest. Yên li ser vê gotinê li hev kirine, tevî ku ti têkiliya xwe ya fizîkî bi sewta çav re nîne, Wexta wê dibihîse, pêjna çav di hişê wî de zindî û geş dibe. Damezrîn û sazbûna zimanê sembolîk welê ye. Xebatên antropolojîk her çi qasî destpêka vî zimanî bibin bi komên Homo sapiens ên pêla dawî ya koçberiya bi kokên xwe ji Afrîkaya Rojhilat ve girê bidin jî. Hemfikirin ku vî zimanî bend û sikrên bingehîn ên li pêşiya xwe li cografya Rojhilata Navîn rakirine. Nemaze komên ziman ên semîtîk û aryen vê tezê piştrast dikin. Belê guhdarên hêja ev beşek e ji beşa pêncemîn a Sosyolojiya Azadî ya Rêber Abdullah Ocalan e ji pirtûka wî beşa Aqlê Civakî. Her bername em hewl didin ji paraznameya Rêberê Gelê Kurd Rêber Apo xwe beşekî bigirin. Me vê heftê li beşa pêncemîn beşek jê guhdarî kir. Niha jî di rêzê de em dîsa em dubare dikin. Omer Yaprak, Omer Faruk Yaprak ji girtîgeha Mêrsînê bi xwe name wêneyekî şandiye ji bo Arjîn Ruha û nameyekî ji bo Îbrahîm Ruha. Van nameyan xwestî bê ku em bixwînin, bişînin wargehên azad. Li gorî derfetan em ê hewl bidin van nameyan bigihînin destê ew hevalên wî ê tekoşînê ku xwestiye name ji wan re binivîsîne û bişîne. Berê niha dirêzê de di derbarê giravên birçîbûnê, nirxandina van giravên birçîbûnê ku em dizanin zêdî 40 rojî nêzî meh û nîveke zê çê bûye, çê dibe ev giravên birçîbûnê di derbarê wan de û herwiha peyamên gerîlayên YJSTARê û HPGê di derbarê wan de peyama peyamên wan heye lê berî wê em dixwazin peyama yekê bi deng pêşkêş bikin ya Zinarîn Gabar e ji wargehên azad dişandiye peyama xwe û nirxandinê xwe mê bi hev re guhdarî bikin. Merheba guhdarvanên hêja, niha gerîlayekî nêja serê li gel me ye. Em ê wê nas bikin û nirxandinê wê derbarê greva birçîbûyînê a 27 mijdarê dest pê kiriye û heya 15 sibatê wê berdewam bike. Milîtanên PKK û PAJK'ê ê ku ketine greva birçîbûnê de bên nirxandinê gerîlayên Nêja Starê derbarê vê çalakiyê de bigirin. Merheba em karin we nas bikin. Navê min Zinarên Kavar e. Ev çalakiya ku hevalê zîndanê ku ê dest pê kirine yanî dibêje ya însan çiqa lê mêze jî bike belkî wisa însanê ku hinek tişta fêm nekiribin însanê ku Hinek tiştê ku wisa em bêjin ya dervî dûrî kurdîtiya xwe bin, dûrî dûrî çanda xwe bin, belvî ev asli gerîbî ji bo wan pir tiştekî vala ji were. Ama em wekî milîtanê Rêbertî, wekî milîtanê vê şoreşê em bêjin ji bo me yanî tiştekî pir qûsal e, tiştekî ku Tu carî çawa bêjin yanî em dikarin ku hem bi sekna xwe hem bi çalakiyê xwe hem îro li çiyayê Kurdistanê de berxwedaniya ku tê meşandin zaten bi xwe wekî bersivekê mezin e ji bo dijmin. Vê çaxa ku em di van çeperên şer de em şer dikin em li hemberî Dewletekî ku tu carî dîn û îmanayî nîne ku em şer dikin, kêlakayê bi xwe jî em dizanin ku îro hevalê ku di zîndanê de açlik gêrêvî dest pê kirine, em bêjin yanî ew agaya ku wisa me bihîst yanî em bêjin hêzekî pir mezin da me. Bêje astekî ku berxwedaniya hevala Tenê fikirandinê hevala ku îsan rastî jî îsan jê bandor dibe. Îsan dibêje ku çi jî dibe bira bibe yanî ne gel û ne gerîla ji hevdu qut nabin. Ne hevalên ku zîndanê de îro yê ku di van îşkenceyê ku herî zehmet de ber xwe didin û kêlekay bi xwe jî ketine vê biryara ku hatiye vê biryara ku xwestine û dane jî em jî wekî gêrlayê ya Jastarê em wan silav dikin em her tim wan bîr tênin hev her gavê ku em tavêjin her rûnişkanê ku em rûnişkanê ku em çêdibe ku em her tim wan tênin bîra xwe em ê acaba rewşa wan çi ye. Tenduristiya wan çi ye? Em hêvîdar in ku ev çalakiya ku heval dest pê kirine encama xwe bigire û ê bigire jî. Em vê hedef û armanca me ye ku derek jî pê bigire. Derek tekoşîna me wisa be ku derek tekoşînek wisa hebe ku derek em serokatî ji Îmralî derbixin. Hem berxwedaniya çiya û hem berxwedaniya zîndanê ê ji serokatî re bibe wekî hêviyekê, bibe wekî serhildanekê, bibe wekî Ti carî li dinyayê de ti carî natefe. Yanî belkî wisa ez dixwazim vir de jî wisa bêjim ku bi sekna hevala îro di cîhanê de diyar dibe ku sekna çardê tîrmehê ye. Ew sekna ku çardê tîrmehê îro di şexsê wan hevalê zîndanê de derdikeve pêş. Bi berxwedaniya gelê me derdikeve pêş. Îro dikarin bêjin aslinde bingeha xwe ji wir digirin. Yanî çavkaniya xwe aslinde ji Kemalan, ji Xeyriyan, ji Eliyan, ji Akîfa digirin. Zaten berxwedaniya me giştî ya ku îro tê meşandin, şerê ku tê meşandin îro zaten ev îxanetê, îxaneta ku li gelê Kurd tê kirin wekî malbatê Barzanî wan ê. Em bêjin ti carî heya niha Pey gelê xwe, pey çanda xwe kurdbûnê nemeşiyane, ê kêlekayê bi xwe jî em bêjin ti carî em wekî kurd îxanetê di nava xwe de qebûl nakin. Ê em bêjin heval Kemal Pîr, heval Sara, hevalên ku çardeh tîrmeyê giştî bi destê îxanetkara de hatin girtinê. Ê piştî vê îxanetkara ku hatin girtinê, Hemberî vê îşkenca ku hatin hatiye meşandin ser wan hevala çi îşkencê cûreyê ku herî qirêj hebû ser hevala dihat meşandin. Ê di wir de jî berxwedaniyekê pir mezin hate meşandin. Berxwedaniyekê ku tu carî serî ji dijmin re natewêne. Kêlekayê bi xwe jî em bêjin yanî çawa serokatî re ji gelê Kurd re bû çirûsek. Îro ku serê çiya de berxwedanî tê meşandin hemberî kîmyasalê, hemberî her cûreyê teknîkê ku hevalê ku çiya de berxwe didin, îro ku saya ku çardê tîrme ye, saya ku ew hevalên ku anha ku berxwe didin, giştî em anha bêjin ku em şervanê wan in yanî. Yanî îro ku em milîtantî dikin, îro ku em gêlaştî dikin, îro ku em berxwe didin, Saya çardê tîrmeyê ye, an dibêjin ku heya dawî jî çardê tîrmeyê ti carî di mêjiyê me de xelas nabe û em ê jî ku heya ku damara xûnê jî di laşê me de hebe û heya ku hestiyê me jî hebin ku em ti carî ji bîr nakin û ti carî jî ku em ne çardê tîrmeyê ji bîr dikin û ne ku vê berxwedaniya ku îro ku di zîndanê de tê meşandin. Û her hevalê ku di vê zîndanê de bi tevlî vê çalakiyê dibe, ez giştiya wisa hezkirin û rûmetê xwe û silavê xwe ji giştî hevala re dişênim û ez hêvîdar im ku hem çalakiyê çiya û hem çalakiyê zîndanê ê ji dijmin re bibe xeftekê pir mezin. Û ê bibe tarîtiyekî pir mezin û tê de bifetise. Em bawer in hevalên ku niha di zindana de ew jî bûye çeperekî berxwedaniyê yê ku berxwedin dengê we bihîst. Wan dixwazin helbestekê yan de stranekê ji bo we bêjin yan de gotineke we yê dawî peyameke we hebe. Ji dervî yê ku niha di zindana de ji bo gelê me eger peyamekî we hebe em karin bigirin. Yanî ez strana nizanim bêjim. Û helbesta jî nikarim yanî bênim ser ziman. Tenê ez ya dixwazim bêjim çi ye? Yanî ruh û ruh û can giştî bi hev du re be em ti carî bin nakevin. Em ser wan difikirin ew ser me difikirin. Ê ji bo jî em dizanin ku her du mir jî fikrandin yek be. Em ê rojekê bi serokatê xwe re jiyan bikin. Ez dikarim ser min nû ser Em gelek spas dikin ji bo nirxandinê wan. Dem baş. Dem baş e. Ku dervanên hêja me derbarê greva birçîbûyînê a gerîlayên PKK û PAJK'ê me ji gerîlayên Yêja Starê heval Zinarîn girt. Bimên xêr û xweşiyê de dem baş. Belê ev Zinarîn Gabar ji gerîlayên Yeşa Starê ku di bernameyekî taybet ji bo radyoyê peyamek xwe nirxandinin xwe ji bo giravên birçîbûnê ji bo berxwedana gelê Kurd lê dijî dagirkeriyê nerînên xwe bi me re parve kirin. Bi rêya vê peyamê jî em hêvî dikin hemû girtiyên di zindanan de li vê nirxandinê guhdarî kiribin. Dîsa em di herikîna bernameyê xwe berdewam dikin ya di rêzê de jî ji gerîlayên HPG ji wargehên Azad Kemal Pîr dîsa ji bo grevên û berxwedana ku li zindanan tê kirin peyam û nirxandinên xwe jî bi rêya radyoyê me xwestiye dengê xwe bigihîne girtiyên azad li girtîgehan. Dem baş guhdarên hêja em bi xelekekê nû bi bernameyekê nû biwerenin. Niha yek ji gerîlayên HPG mêvanê bernameya me ye. Em ê destpêkê mêvanê bernameya xwe nas bikin û piştre jî li ser grevên birçîbûnê yên ku di dîroka 27 Mijdarê dest pê kir û wê heya 15 Sibatê bidome, em ê li ser vî nîqaş pêş bixin. Belê navê we? Navê min Kemal Pîr. Belê Kemal Pîr, hûn wek gerîlayekê HPG, wek gerîlayekê Azadiya Kurdistanê grevên birçîbûnê yên ku bi pengava ji Rêbera Pora Azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî hatiye destpêkirin ji dîroka 27 Mijdarê ve ji aliyê girtiyên PKK û paşkeva hatiye destpêkirin. Hûn vî greva birçîbûnê çawa dinirxînin? Ji bo gerîla bû sedema çi? Yan jî wek gerîlayên Azadiya Kurdistanê hûn dikarin vî greva birçîbûnê hîn zêdetir çawa bi dest bigirin? Yanî ev grevê birçîbûnê ku hatiye destpêkirin li ser hedef û armancekê hat destpêkirin. Ew hedef û armanc jî azadiya Rêber Apo ye û ji pirsgirêkê Kurd re çareseriyek Peydakirine yan dîtine yan çareserî ye. Ji bona vê jî yanî ev çalakiyên ku tên kirin ne ji niha ve tên kirin. Yanî di dîrokê de mirov balê xwe bide di sala 1980an de heyanî roja îro yanî her Di zîndanan de, derveyî zîndana wisa ji aliyê hevalên me yê welatparêz yê xwedî şeref, xwedî namûs her tim yanî ev çalakî xwe didin pêş. Çalakiyên cuda cuda jî xwe didin pêş. Yanî her ev çalakî berdewam dikin. Yanî ji bona me jî Ev berxwedaniyek mezin e û berxwedaniyekî bi wate ye û çandek e. Yanî ji bona gelê Kurd û ji bona mirovahiyê giştî yanî êdî ev dibe çandek ji bona ku rastiya gelê Kurd, berxwedaniya gelê Kurd ji dinyayê re bibe wekî mînakek berbiçav. Hevalên me vê çalakîna li dar dixin û yê her berdewam bike yanî yê her bi pêş bikeve ev çalakî heyanî ku hedef, armanc yê û daxwaz yê ku gelê me dixwaze, daxwazê ku em dixwazin, daxwazê ku mirovahî dixwaze heyanî ku pêk neyê, neyê cî ev çalakîna herê berdewam bikin. Yanî çawa hevalê Kemal, hevalên wan yên di zîndanê de çalakî kirin, heyanî ku şehîd jî ketin dev ji çalakiyê xwe bernedan. Heya damleyê dawî jî berxwedan, berxwedaniyekî mezin jî nîşan dan. Li hember dijminên desthilatdar jî yanî bûn bersîfekî pir mezin. Ew bersîf dan ku êdî kes nikare roja me tarî bike, kes nikare roja gelê Kurd reş bike. Ev çalakî, ev bertek nîşan dan û hevalê me jî cudayî wan bi hezaran şehîd dikevin ji bo ji bona vê çalakiyê. Heya roja îro jî her ev çalakî berdewam dikin. Yanî mirov dikare. Ji bona vê jî bêje yanî rastî jî ev tiştê ku tê kirin ne tiştekî normal e, ne tiştekî biçûk e. Mirov hîç yanî wisa jî nikare meyze bike. Bi vê meyzekirinê ku îşte ev tiştekî ji rêzê bê, ne tiştekî ji rêzê ye. Mirov li qarşî vê jî meyze bike serokê hemû gelan Rêber Apo hatiye tecrîdkirin yanî ketiye zîndanê de. Li hember wê jî psîkolojiyekî ne normal yanî wisa dijmin dixwaze her psîkolojiyê wî bileyze, dijmin dixwaze her cûreyê eşkence bi kar bînê ji bona ku êdî nema berxwe bide ema seroketî li hemberî vê her tim dibe bertek. Dibe bersîv. Ê mirov balê xwe bide vê mijarê jî yanî ne tiştekî normal e, ne tiştekî ji rêzê ye. Ê ji bona wê jî mirov ji bo ku bikaribe li hemberî vê wate nîşan bide yan li hemberî vê bikaribe tiştekî bike ancak mirov yanî tiştê herî Kêm bê jî ji destê me çi derkeve jî em ê bikin. Yanî mirov yanî herî kêm jî vê çalakiyê li dar dixe. Rast e yanî heval digihêjin astê şehadetê jî ema dîsa jî ji bona xwe yanî ji bona xwe pir kêm dibînin. Yanî ji bo ku hezkirina xwe li hemberî gelê xwe, li hemberî rêbertiyê xwe, li hemberî tiştên ku Nirxên ku Rêbertî ava kirine li hemberî van raber bike, yanî mirov çalakiyekê bê jî, bi çi tiştekî piçûk bê jî mirov vê parve dike. Gelê me jî vê dibîne. Yanî bi hezaran derdikevin qadan, derdikevin ji bona seroketî daxwazê wan hene, bangawaziyê wan hene. Mirov vê dibîne jî yanî bi hezaran ji gelê me jî çalakiyê greva birçîbûnê dikin. Helbet yanî ne tiştekî piçûk e, ne tiştekî ji rêzê ye jî. Mirov lazim e vê bibîne jî yanî însanên ku hîn ev tişt nedîtine yan li hember van çalakiyên yanî çalakiyên mezin Yên ku tên kirin lazim e wisa bêdeng nemînê. Li hember van çalakiyên ku tên kirin lazim e wisa ji rêzê lê meyze neke. Ji ber ne çalakiyên ji normal in yanê. Yanê êdî ev çalakiyên ku tên kirin wekî çandekê ye. Yanê ne xilas dibe û ne yê xilas bibe û berê hebû wê her hebê. Yanî heyanî ku Rêbertî ji zîndanê dernekeve, ji Îmraliyê rizgar nebe, heyanî ku daxwazê gelê me neyê cî, heyanî ku ji pirsgirêkê gelê Kurd re çareseriyek dernekeve holê neyê peydakirin, ev çalakî yê her berdewam bikin û ev çalakî tu carî nasekin. Belê heval Kemal, niha hûn wek gerîlayekê HPG, hûn ji niha di çeperên şer de cihê xwe digirin. Hûn dixwazin ji çalakvanên ku di zindanê de ne, rêhevalên we yên ku di zindana de nin an jî gelê Kurd yên ku li hemberê her cure êrîşan bi çanda xwe ya berxwedaniyê dirabe, hûn ji bo van dikarin çi bêjin? Yan jî ruxme ku ew qasî êrîşên pir dijwar li ser girtiyên azadiyê heye, li ser girtiyên jin hene, li ser girtiyên ji doza pkk û paşkê hene, rojane ji zindanên dewleta Tirk cenaze derdikevin. Hûn dikarin ji bo wan Kurd nêrînê xwe, helwestê xwe. Yanî belkî me anî ser ziman niha wekî gerîlayekî her kêliyê de. Yanî ev hevalên ku di zîndanan de çalakî çalakiyan li dar dixin greva birçîbûnê dest pê kirine û heyanî îro jî di wê grevê de ne çalakiya xwe berdewam dikin. Em kêlî bi kêlî bi wan re ne. Yanî ew her di dilê me de ne û em bi wan re jiyan dikin yanî rast e wek fîzîkî ne li gel me ne ema wek Manewî yanî her tim bi me re jiyan dikin û em tu. Tu carî dev ji wan bernadin. Yanî çi gelê me dibe, çi hevalên me yê ku di heps û zîndanan de dibe, em tu carî dev ji wan bernadin. Berxwedaniyê wan em rastî jî em çiqas binirxînin û çiqas bêjin jî em ê kêm bimînin. Ema rastî jî berxwedaniyê wan berxwedaniyekî pir mezin e û pir bi wate ye. Yanî zû zû mirov nikare vê bînê ser ziman wisa parve bike ema tiştê ku tê kirin ne tiştekî normal e. Yanî ji bona wê jî niha dewleta Tirk dewletekî faşîst e. Yanî di zîndanên wan de bi hezaran ciwanên me yên Kurd jiyana xwe ji dest didin di wan zîndanan de. Ji bona wê jî yanî berxwedaniyê hevalên me di hundirî zîndanan de li hember wehşiyeta dewletê Tirkiyê yanî berxwedaniyekî pir mezin e. Ji bona wê jî em her li gel wan hevalna ne û em dev ji wan hevalna bernadin û tiştê ku ew hevalna dikin em jî dikin. Yanî tiştê ku bi wan hevalna re derbas dibe em ji bona xwe jî derbasdar dibînin, ji bona xwe jî watedar dibînin. Ji ber ku em wan hevalna hîs dikin. Yanî rast e wek fîzîkî em ne bi wan re ne ema wek manewiyat min got yanî bi me re jiyan dikin ew hevalna. Ji bona wê jî yanî berxwedaniyê hevalan yê ku tên kirin û yê her berdewam bike mirov ji vê bawer e. Yanî li hember vê çalakiyên ku tên kirin, li hember vê tiştên ku tên kirin yanî rastî jî yanî hurmetekî rêzdarbûyînekî pir mezin bidê raberkirin û berxwedaniyê wan rastî jî silav bike. Êrîşên ku dewletê dagirker di. Dide kirin mirov rastî jî şermezar bike û li hember vê jî wekî gerîlayekî bibe bersîfekî pir xurt û mezin û li hemberî vê jî hevalên me di serê çiya de her li hemberî dewletê çalakiyan li dar dixin ta ku bizanibin yanê em jî li vê derê hene û em jî bi hevalên xwe re ne. û em dev tu carî ji hevalê xwe yê heps û zîndana de bernadin. Yanî em dîsa jî dibêjin heyanî ku daxwaza gelê me, daxwazê daxwazên hevalên me yê ku di zîndanan de neyên bi cî kirin, tu carî ne em ne hevalên me yê ku di zîndanan de em dev ji çalakiyên xwe bernadin û berxwedaniyên ku di zîndanan de tên kirin, berxwedaniyên ku gerîla li serên çiya Dide meşandin tu carî em dev jê bernadin. Belê heval Kemal em spasiya tu û nêrînê te dikin. Sax be heval. Belê guhdarên hêja em hatin dawiya bernameyê xwe. Yek ji gerîlayên HPG heval Kemal Pîr bi me re bû. Li ser esasê grevên birçîbûnê yên ku ji 27 mijdarê hatibû destpêkirin ji aliyê girtiyên ji doza pkk û paşkeve ev mijar hatin nirxandin. Heya bernameyekî dîtir bimînin bi şoreşê re dem baş. Belê guhdarên hêja ev ji wargehên azad nirxandin ku ji bo bernameyeke taybet derbarê giravên birçîbûnê yên girtîgehan hatibû kirin me bi hev re guhdarî kir. Em herikîna bernameya xwe berdewam dikin niha di rêzê de me di nava vê heftê de derbarê rewşa girtiyan, rewşa girtîgehan, giravên birçîbûnê û her wiha kiryarên ku dewleta Tirk li zindana dimeşînin, daxuyaniya saziyên girtiyan û yên mafê mirovan jî wek çend tûre nûçeyan me ji we re amade kiriye em ê bi hev re guhdarî bikin. Girtiyê siyasî Mehmet Kirik ê ku di girtîgeha Tîpa S ya Antalyayê de tê ragirtin, biriya malbata xwe peyameke şand û got, Heya serokê me azad nebe em dest ji girava birçîbûnê bernadin. Heke ew azad bibe em ê jî azad bibin, gelê me û gelê Tirk jî dê azad bibe. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û rakirina tecrîdê dest bi grava birçîbûnê ya dorveger kiribûn. Çalakî di roja 45an de berdewam dike. Yek ji van girtiyan Mehmet Kirik ê ku di tebaxa 2019 de li Amedê hatibû girtin û cezayê muebbedê giran lê hatibû birîn. Kirik nêzî pênc salan di girtîgeha Amedê de mabû û di Nîsana 2023 de sewqî girtîgeha Tîpa Se a Antalyayê hate kirin. Kirik di 27 Mijdarê de bi koma yekemîn re dest bi greva birçîbûnê kiribû. Bi riya malbata xwe re ragihand ku heya Abdullah Ocalan azad nebe dê dest ji çalakiya xwe bernedin. Bavê girtiyê siyasî Mehmet Kirik Abdullah Kirik têkildarî rewşa kurê xwe û peyama ku wî şandî de ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Kirik destnîşan kir ku kurê wî Mehmet Kirik nêzî pênc salan di girtîgeha Amedê de maye. Diyar kir ku kurê wî sewqî girtîgeha Tîpa Se ya Antalyayê hatiye kirin. Kirik diyar kir ku ji ber girtî bi şev hatine sewqîkirin agahiya wî jê nebûye ku kurê wî birine Antalyayê. Dû re pê hesiyayê ku hatiye sirgûnkirin. Kirik da zanîn ku kurê wî niha jî di hucreya Yek kesî de dimîne û wiha got. Nêzî 70-80 girtiyên siyasî hene li girtîgeha Antalyayê. Li wir dewleteke bi serê xwe heye. Rêveberiya wir ji bo xwarina wan pirsgirêk derdixîne. Gava em cil û her wekî din dişînin mehekê zêdetir nadin wan. Mafên wan ên derketina bêhn girtinê du sê saet in. Lê ew saetekê didin girtiyan. Niha jî girtiyên siyasî yên li girtîgeha Antalyayê di greva birçîbûnê de ne. Deh roj 15 roj bi dorveger greva xwe didomînin. Gelek zehmetiyan dikişînin li wir. Dema ketine di greva birçîbûnê de av, şerbet her wekî din nadin girtiyan. Xizmên girtiyan bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo li Adanayê bi pêşengiya Komeleya Alîkarî û Piştîvaniyê bi Malbatên Girtî û Hikûmxwaran re a ya Akdenîzê a Tuhayderê çalakiya Newbeta Edaletê dabûn destpêkirin û çalakî di roja 41an de berdewam dike. Malbatan çalakiya xwe li pêşiya kampusa Girtîgeha Kirukçular ya Adanayê li dar xistin. Tevî barana zêde jî li pêşiya girtîgehê daxuyanî hate dayîn. Dayikên Aştiyê, xizmên girtiyan, hevserokên Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan, dem Partî, ên Adanayê Hêlîn Kaya û Seyfeddîn Aydemir û rêveberên partiyê yên navend û navçeyan tevlî daxuyaniyê bûn. Di daxuyaniyê de pankarta Ji bo edaletê em tecrîdê bişkînin, Ji bo aştiya demokratîk em bibin dengê zindanan hate vekirin. Rêvebera a Tuhayderê jî Nîmet Sezgîn jî nivîsa daxuyaniyê xwend. Ji Rêber Apo, Umer Xeyrî Konar, Hamilî Yildirim û Weysî Aktaş yên li girtîgeha Tîpa F a Îmraliyê du sal, neh meh û 16 roj in agahî nayê girtin. Hevdîtinên parêzer û malbatan bi hinceta cezayên dîsplînê tên astengkirin. Lê sedema cezayan bi hinceta dê di çapemeniyê de bêne belavkirin, teblîxî parêzeran nayê kirin. Sabîha Aslan xwişka Veysî Aktaş ku di sala 2015 de Sewqî girtîgeha Girava Îmraliyê hate kirin, bertek nîşanî astengkirina hevdîtinan da û ji bo hestiyariyê bang li gel kir. Sabîha Aslan anî ziman ku agahî negirtina ji Îmraliyê ji ber pêkanînin bêhiqûqî û bêedaletiyê yên li Tirkiyeyê û got, Ya tê kirin dê bi kêrî Tirkiyeyê neyê û dê bibe sedema rûxandina pergalê. Di dewama daxuyaniyê de bilêv kir ku dê Tirkiye bi van bêhiqûqiyan tiştekî bi ser tiştekî nexe û got. Ji ber ku aştî dê bi kêrî hin hêz, hin mirov û hin kesên desthilatdariyê neyê, lê ev bêhiqûqî û bêedaletiya li Tirkiye wê bibe sedema qeyrana aborî û kûrkirina dijminahiya di navbera mirovan de. Êdî bi navê hezkirinê bi mirovan re tiştek nemaye. Ev ji ber bêedaletiyê ye. Koordînasyona Şopandin û Çavdêriya Grava Birçîbûnê ku Baroya Wanê, Komeleya Hiqûqnasan ji bo Azadiyê, UHD, Komeleya Mafê Mirovan, IHD, Komeleya Piştîvanî û Alîkariya bi Malbatên Girtî û Hikûmxanan re, TUYAD-DERê ya Wanê. Odeya Pijîşkan a Wanê û Colemêrgê û sendîkeyên kedkarên xizmetên civakî û tenduristiyê ses di nav de cih digirin, rapora têkildarî girtîgehan amade kiriye eşkere hate kirin. Di nava raporê de girtîgeha Wanê tevî tîpa F, girtîgeha tîpa L a Panosê, girtîgeha tîpa T a Xelatê, girtîgeha tîpa T a Oltoya Erziromê, girtîgeha hejmara yekemîn û duyemîn a Dumlû ya Erziromê, girtîgeha tîpa T a Bafrayê, girtîgeha tîpa S a Kavak a Samsunê, girtîgeha tîpa L a Espiyê ya Gîresonê, Girtîgeha Tîpa T a Beşîkdozû ya Trabzonê û Girtîgeha Tîpa L a Kalkandera ya Rîzayê cih girtin. Endamên koordînasyonê rapor li heywana Konferansa Tahir Elçî ya Baroya Wanê eşkere kirin. Ji koordînasyonê parêzer Mustafa Ozdal binpêkirina mafan ên li dijî girtiyan bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd Di çalakiya greva birçîbûnê de birêz kirin. Ozdal da zanîn ku li hin girtîgehan kontrolên tenduristiyê yên rojane nayên kirin. Ozdal bang li rêveberiya girtîgehan jî kir û ev daxwaz rêz kirin. Ji bo her girtiyekî ku dest bi greva birçîbûnê dike, divê ji aliyê doktorê girtîgehê ve dosyayeke tenduristiyê bê amadekirin û kontrola tenduristî ya rojane bê kirin û di dosyayên wan de bêne qeydkirin. Ji bo girtiyên di greva birçîbûnê de ne agahiyên têrker li ser grevên birçîbûnê hebe. Di dema greva birçîbûnê de mijarên divê li ber çavan bên girtin a ji aliyê Yekîtiya Pijîşkan a Tirk ve di çerçoveya mafên tenduristiyê de hatiye amadekirin divê ji her girtiyan re bêne dayîn. Divê lêpirsînên disiplînê yên hatine destpêkirin demildest paşve bêne kişandin. Belê guhdarên hêja bi vî rengî em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin.